Belê temaşevanê neja me ser bi Kobanê bû ew zanyariyan ji nûçeyên ku gihiştine destê me lê li gorî zanyariyên ku niha gihiştine Rûdawê îro bi tevayî xalên di dest çekdarên DAIŞ de ku bûn ji aliyê şervanên YPG ve hatine kontrolkirin. Di wê bûyera dawiyê de çekdarên DAIŞ çar xal li Kobanê kontrol kiribûn lê şervanên Kurd ew xalan jî ji dest wana derxistin û hejmarek ji çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin, hejmarek ji wan jî reviyane. Lê li bajarê Kobanê de em dixwazin mesela li vê derê vî tiştî nîşan bidin ku xalên serekeyên wê deriyê Miştenûrê ye û taxa Gumrikê ye, xwaringeha Kindî ye, Nexweşxaneya Miştenûrê ye, Banka Çandiniyê, Meydana Ekspresê ye, Kaniya Kurdan, Kolana 48ê, Dibistana Reş û Mutekele, Mala Bozan Begê ye û her wisa yanî bi giştî cihên herî stratejîk ku li Kobanê hene evanan in. Lê DAIŞ'ê çar cih ji xwe re kirûne armanc, ew çar cihên ku DAIŞ'ê tê de êrişî Ew ê kiribûn eger hebûn. Evanan in yek ew cihên ku şev hatibû wê derê girtibûn, nexweşxaneya Miştenûrê ye, meydana Ekspresê ye û her wisa kolana 48ê ye. Kolana 48ê hinekî ji wê kolanê girtibûn. Mala Bozan Begê ye ku mutekelê li wê derê hebûn. Evana DAIŞ'ê şev hatibûn ew derana pirranî jî li mala Bozan Begê û kolana 48ê beşekê ji wê komkujiya herî zêde li wê derê pêk hatiye û piştre îro saet hetanî saet yekê nîvrê îro jî hewl hebûn ji aliyê şervanên YPG'ê her wisa xelkê bajarê û asayîşa Kobanê ku hewl dan dîsa van cihana kontrol bikin. Ev cihana hemû kontrol kirin lê îro bi taybetî saet yekê nîvo nîvê nîvro cihê herî dawiyê nexweşxaneya Miştenûrê bû ku ewa karîn kontrol bikin ew jî yanî ew avahî ku çekdarên DAIŞ Xitê de veşartibûn, neçar man ku wê avayiyê biteqînin û ser wan de kavil bikin. Niha jî hêzên YPG'ê ji van milanan ve van derana pişiknîn dikin ku dibe ku hineka xitê de veşartibin yan hewl bidin paqij dest bi paqijbûnekê giştî dikin. Her ji bo wê jî ku dibe ku hinek reviya bin bi taybetî jî ku vî milî bera aliyê başûrê Kobanê ve reviya bûn. Lê nexweşxana Miştenûrê Cihê ew bû ku vê dawiyê. Em bêjin nexweşxana Miştenûrê yanî hinek gele cara şaşîtî tê kirin eva heman berê dibistan bû dibistanek bû lê pişt re navê hate guhertin hêzên YPG'ê ev dera kirine nexweşxane bo xwe û kirine nexweşxana Miştenûrê û her wisa tê de karmendê biyanî jî hebûne lê dibên dema bûyerê de ji ber ku ewna tê de nebûne û tu tiştek ji wan jî nehatiye. Yani bi giştî deverên ku me xwest vê vîdeolê de hin bibînin bi rewş wisa bû û îro jî bi giştî dever hate kontrolkirin lê dîsa jî dibê ku xelk hişyar bibe.